Eyda ango pîroz bîtin. Her sê rojê cejna Remezanê derbas bûn û her rojekê Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî li eniyeke şer li gel pêşmergeyên Kurdistanê bû û di wan serdanan de jî Serok Barzanî Rojavayê Kurdistanê ji bîr nedikir ku doh Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî di sêyemîn roja cejna Remezanê de li gel şandeke ji berpirsên bilind yên leşkerî û ewlekarî yên Herêma Kurdistanê serdana hêzên pêşmerge yên li Rojavayê ava Diclê kir û cejna wan pîroz kir û axaftinek pêşkêşî wan kir. Serok Barzanî di axaftina xwe de amaje bi Rojavayê Kurdistanê kir û daxwaz ji hêzên pêşmerge kir ku wek çawa xelkê Herêma Kurdistanê diparêzin bi heman awayî xwişk û birayên xwe li Rojavayê Kurdistanê jî biparêzin. Her wiha alîkariya wan jî bikin. Çunkî li ser hudûde, hudûdê Rojavayê Kurdistanê mumkîn e birayê me layê dî zor cara ha pêwîstî bi harûkariya ango bên çawa dîfaê li xelkê herêmê dikin we tevî jî ango ji dest bê dîfaê li xelkê birayê me û xwişk û birayê me li Rojavayê Kurdistanê jî bikin. Ew jî erkekî pîroz e wekî erkê ku hîn giriyê li xelkê herêmê Kurdistanê bikin. Serok Barzanî û Herêma Kurdistanê her tim alîkariya Kurdên Rojavayê Kurdistanê kiriye ku piştî destpêkirina şoreşa Sûriyê û hatina hejmarek mezin ji penaberên Rojavayê Kurdistanê bo Herêma Kurdistanê gelek kamp ji bo wan li her sê parêzgehên herêmê hatin avakirin û penaberên wan kampan jî gelek caran ji bo arkê dabûn xuyakirin ku tevî kêmasiyan lê rewşa wan ji rewşa penaberên Sûriyê yên li dewletên din li derdora Sûriyê gelekî baştir e. Ji bilî avakirina kampan Serok Barzanî banga alîkarîkirina Rojavayê Kurdistanê kiribû ku wek di meha diduwan ya sala 2013 de Serok Barzanî daxwaza şandina 1000 ton ard û milyon litir sotemenî bo Rojavayê Kurdistanê kiribû. Ji bilî rola Serok Barzanî ji pêşwaziya penaberên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê û alîkarîkirina wan penaberan û şandina alîkariyan ji bo Rojavayê Kurdistanê, Serok Barzanî roleke mezin hebû di avakirina Desteya Bilind ya Kurd ku wekû lêvegera yekemîn bû ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê ku di bin serperiştiya wê de ew deste di sala 2012 de hate avakirin. Lê piştî demekê û ji ber destdanîna Partiya PYD û derxistina biryarên yekalî ew deste hate hilweşandin.